شخمێزە یەک ji gundên ciwanên Ameda Bakurê Kurdistanê û hejmarek ji dengbêjan lê hene. Yek ji wan dengbêjan nîzama ku stranên xwe di nava Sûruş de vî gundî de dibêje bi vîdeo tomar dike û di torên civakî de bala dike. Vî dengbêjî vîdeoyek taybet ji bo rûdaweta şandiye melê guhdarî bikin. Gundê Şexmêza li Ameda Bakurê Kurdistanê xwedî siruştekê ciwan û dengê dengbêjan têda têbihîstin. Dengbêj nîzam ciwanekê vî gundî ye û stranên xwe di nava siruştê vî gundî de dibêje û weke vîdeo tomar dike. Ev dengbêj car li ser rûbaran û car di nava rûbaran da distire. Car jî li ser çiya û di nava şikeftan de. Ev dengbêjê Bakurê Kurdistanê vîdeoyên xwe di nava torên civakî de belav dike û hezkiriyên wî hene. Dengbêj nîzam li ser rûbarekî vîdeoyeka taybet tomar kiriye û ji rûdaweta re şandiye.